Maher El Esed hûn dizanin serokê yan jî birayê serokê rejîma Be'es a hilweşiyayî Beşar El Esed e. Ev nav lê hatiye kirin mafyaya Sûriyê. Çima mafyaya Sûriyê? Gelek bûyer di Sûrî de qewimîn. Heger we dît narkotîk ango madeyên hişbir li Sûriyê bi lez belav dibûn. Heta gelek welatan navê Sûriyê kirin dewleta Keptagonê. Ya dîtir gelek bazirganî dihatir kirin lê bazirganî di destê Maher El Esed û firqeya wî a çara de bû. Ev agahî ne ji xwe ve ne bîner nêja ji ber ku kamîra derbasî qesra Maher El Esed û hevkarên wî bûye. Di binê qesrê de hindek tûnel hene ku gelekî dirêj in hetanî erebe têr derbas dibin, panzêr têr derbas dibin. Gelek qesrên wî û cihên wî bi ser hev û din ve ne. Yanî di navbera herêm û herêmeke din Maher El Esed di bin erdê re diçû. Di wê derê de cihê madeyên hişbir jî hatibû dîtin. Di heman wextê de bazirganiya hesin, maden û her wekî nehas bi destê wan dihate kirin. Li gor kesên şahid dibêjin qedexe bû kesî bazirganî kiriba ji bilî firqeya çaran yan jî divê hesinên di destê xwe de, nehasê di destê xwe de bifirotana firqeya çaran. Eger wiha nekiribana dê hatibana cezakirin. Em di vê raporê de beşekî biçûk ji rastiya Maher El Esed û firqeya çaran nas bikin. Berî hilweşîna rejîma Baasê di bin kevirê sûc û tawanan de tim navê Firqeya Çaran a bi serkêşiya Mahir El Esed derket holê. Îro roj jî ev rastî yek li dû yekê tên belgekirin. Di nava salên aloziya Sûriyê navê dewleta narkotikê li Sûriyê dihate kirin. Lewra îro şahid dibêjin ku Firqeya Çaran li dû vê yekê ye û wekî mafyaya Sûriyê nav lê tê kirin. Bi gotineke din bi sebeb û bê sebeb dest datanî ser milkên welatiyên Sûriyê û hemû çavkaniyên aboriyê bo xwe bi kar tanîn. Hesin, nihas û her tişt. Bêyî destûra Firqeya Çaran birina qetek an tonek hesin qedexe bû. Divê hesinê kevin ji bo Firqeya Çaran bi nirxê li gorî dilê wê dihat firotin. Ev der deverekî nêzî Şamê ye. Mala Mahir El Esed û hevkarên wî li vir e. Wekî zozanekê xuya dike lê belê di bin malan de tunelên pan û dirêj hene. Bi gotineke din çavkanî û cihê tevgera firqeya çaran e. Ev tonel diçe çiyayê ku avahiyek din a Mahir El Esed lê heye. Jebel اللي مبني على استراحة ماهر الأسد. Ev der ofîsa wî ya sereke ye, bi qasî du qatan di bin erdê de ye. Di bin vê derê de tonelek bi qasî 200 pêlikî kûr e. Li wê derê embarên zêr û madenên giranbuha hene. Ev der jî cihê kargeha heb û madeyên din yên narkotikê li nêzî sînorê Lubnan û Sûriyê ye. Tu nikarî bipirsî an jî biçî. Nedihiştin ku tu kes nêzî vê deverê bibe. Ji vê deverê bi hinek nexweş dihat. Di salên aloziya Sûriyê de ji ber van kirinên rejîmê û bazirganiya madeyên hişbir pir ceza hatin sepandin. Lê bi dîtina vê rastiyê re wer xuya ye ku qet nikarin rê li ber reftar û sûcên El Esed bigirin. Li kêleka wê jî gelê Sûriyê di nava pêlên xizanî û feqîrtiyê de dixeniqin, ev qiraltiya li ser hîstiyên welatiyê Sûriyê roj bi roj mezin dibû.